Rojnameya Haaretz ya Îsraîlî belav kiriye ku welatê Tirkiye li Sûriyê xizmeta Rûsya dike ji ber wê yekê Rûsya bêdeng e. Ji Efrînê ta Minbicê welatê Tirkiye di operasyonên xwe yên leşkerî de berdewam e û li ser gefa encamdana operasyonên leşkerî li rojhilatî Çemê Feratê di nav de deverên Kurdistanî berdewam e. Rojnameya Haaretz ya Îsraîlî şirove dike, çima Rûsya bêdeng e li ser liv û tevgera Tirkiye ya leşkerî di Sûriyê de, ji ber ku tevgera Rûsî di dawî de xizmeta Rûsî û projeya wê di Sûriyê de dike. Rojnameya navborî eşkere kir ku di sala borî de 18 caran Serokê Rûsya Vladimir Putin digel hevşanê xwe yê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan axifiye, beramberî wê yekê carekê li gel Serokê Amerîkî Donald Trump axifiye û 10 caran li gel Benjamin Netanyahu Serokwezîrên Îsraîlê axifiye. Ew peywendî dide diyarkirin ku Rûsya û Tirkiye gavên hevbeş û rêkeftî di Sûriyê de davêje û merema her du welatan Sûriye newe dabeşkirin û rejîma Esed careke din kontrola xwe li ser tevahiya Sûriyê rabigihîne, bi taybetî piştî ku çekdarên PYD bi eşkere bang li rejîma Esed kir û derbasî Minbic bibe, bi bihaneya ku gefa Tirkiyê ji bo kontrolkirina Minbicê rawestîne. Li gorî rojnameyê plana Rûsya û Tirkiye ew e ku rejîma Esed careke din bi fermî bikeve deverê de û ew yek hate diyarkirin piştî ku Recep Tayyip Erdogan ragihand eger çekdarên PYD li bajarê Minbic nemînin wate pêwîst nake Tirkiye bi leşkerî derbas bibe. Li gorî rojnameya navborî Tirkiye wê di dawî de îtîrafeke fermî bi Esed bike beramberî rêkeftineke leşkerî li dijî PYD û çekdarên bi ser ve û ew yek tê encamdan. Eger Putin Serokê Rûsya garantiya wê yekê bike, Putin jî beramberî garantiya xwe wê rêkeftina stratejî li gel Tirkiyê bike ku xizmeta Rûsya di paşa rojê de bike.